Sahabe ki Peygamber me aleyhissalatu vesselam hebu pir heja u delal bu. Xorteki rengi viya reş bu. Zenci bu. İca jibela rengi viya kesek pe qail ned bu. Keseki qiza xu ned daye u keseki ev ned xwast. Rojeki hat cem Peygamber me aleyhissalatu vesselam goya Resul-i Xwedê mava rengreşbûna min roja qiyamete ji min ra dibe manîa ketina cennetê. Peygamber aleyhissalatu vesselam gona. Çimkî roja qiyamete Xwedê Teala nel şekl û şemalê merya dinere, nel qilafetê merya dinere, nel bejn û bala merya dinere. Xwedê Teala roja qiyamete tenê li qelbê merya û li emelê meryayê salih dinere. Êgo lejboy çi? Kesek bi min qaîl nabe, kesek min naxwaze û kesek qîza xwe nadin be. Peygamber aleyhissalatu vesselam goher li filan adresê mala Amr ibnül Weheb heye. Go silafê min jê ra bibin bê Peygamber aleyhissalatu vesselam go bira keça xwe bite. Hazreti Sa'd radiyallahu an go hemen hat wê malê. Li derî xist xwediyê malê Amr derket. Hazreti Sa'd go ez qasidê peygamberim. Eb silava wî hatim bi emrê Xwedê bi qewlê peygamber ez qîza te dixwazim. Amr ibnül Weheb bi vî xortê rengreşik qaîl nebû. Go wele tu qîza gebtedim tu neyî. Dibe Hazreti Sa'd radiyallahu an vê carê qelbê wîya jê carê berê pirtir şikiya. Çimkî berê bi navê xwe diçû. Îja qasidê peygamber bû û bi silava peygamber çû. Dema ku Amr ew red kir qelbê wîya zêde şikiya. Serê xwe da ber xwe û vegeriya. Dema ku Hazreti Sa'd radiyallahu anhu vegeriya keşkê jî di paş qapî da ew gudarî dikir. Ji bavê xwe ra go bavê minî delal. Ma ew xortê hat vê derê ji te çi dixwast? Amr go qîza me. Ji wî wetnê ez ê te bidim ê. Ji bo xwastina te hat. Êgo bavo kê ewşiyan? Ma ne Peygamber aleyhissalatu vesselam ewşiyan. Wexta go Peygamber aleyhissalatu vesselam ewliyaqî midî êge Peygamber aleyhissalatu vesselam liliyaqî midî ez jî bi wî qaîl dibim. Seba çi? Tu bi min neşêwirî te hemen ew red kir. Her zû cem Peygamber aleyhissalatu vesselam bi ya Resulê Xwedê li qusûra me mêze neke. Li me biborîne efxa xwe bixwaze vêja Xwedê Teala eger ayetekê ji boî me daxîne em ê li dinya û axîretê rezîl û riswa bibin. Dibe Hazreti Amr radiyallahu an hemen hat cem Peygamber aleyhissalatu vesselam goya Resulê Xwedê li min biborîne. Weleh et tam qanî nebûm min nizanîbû te bi rastî ewşiyandiyî. Ji vê saetê şûnva min qîza xwe etayî wî kir, qîza min helala wî ye. Dibe Peygamber aleyhissalatu vesselam go tamam û ban Sa'd kir. Go ya Sa'd vî merovî qîza xwe da te. Ji boî malekê çi tişt hewce dikin tevdîra xwe hêdî bigirin. Hazreti Sa'd radiyallahu an go ya Resulê Xwedê wellehî ez însanekî reqî rûtîl erdê me. Li ser yê dinyayê darek mina çandî jî dîsa tune. Tiştekî min tuneyî gez tevdîra xwe bigirim. Dibe Peygamber aleyhissalatu vesselam jê re got ji Umer ra, ji Osman ra, ji Alî ra, ji Abdurrahman bin Awf ra ve sahabiyekî rewşa wana rindin ji wana ra bê bira ew alîkariya te bikin. Dibe Hazreti Sa'd radiyallahu an hat ji wan ra got ve sahabiyana jî bi dil ve alîkariya wî kir. Riyadın sibeda Hazreti Sa'd radiyallahu an berê xwe da çarşî. Hêdî ji boî malekê çi tişt hewce dikin
Hazreti Sa'd radiyallahu anh hedi gane bikirin. Hazreti Sa'd radiyallahu anh vakta ku neziki bazare bu dengek bihist. Rind gudari kir awili go aceb bab berguhe midkeve ve yaxutta me tişteki yanlış bihist. Heneki de gudari kir di ki Müslümanek gazi Müslümana giya dike. Debe ey Müslümano müşrik-i Mekke hedi dikin erişe hücum binin Medine. Eg bxwade û bi Resûlê Xwedê baweriyet dînin ji bo cihadê bira haziriya xwe bikin û zû werin cihadê. Hazreti Sa'd radiyallahu anh dema ku va sewta bihîst di dilî bû ku eceb ji bo zewacê çi hewce dike ez herim wê tevdîrê bigirim we yaxuta ji bo cihadê çi hewce dike ez herim tevdîra cihadê bigirim. İmana wiya giran hat berê xwe zîvirî û berê xwe da çarşiya hesinkara. Çû şûrek, mertalek û hespek kirî û hemen tevî sahabeyê deherin cihadê bû. Hazreti Sa'd radiyallahu anh tevî herba Uhudê bû. Peygamber aleyhissalatu vesselam di herba Uhudê da girekî navê wiya Aynen hebû. Pênce ê ku tîrkuvana davên pênce sahabî li wê derê bizcî kirin ku heya ku mixeber nedawe me emrî we nekir ji vî girî paya nebin. Müslümana müşrikê Mekke mücadele kirin, müşrikê Mekke şûn da vegeriyan. Waxta ku müşrikê Mekke şûn da vegeriyan wa sahabê li ser wî girî jî guhêdî herb qediya em jî li ser vî girî paya bin. Waxta ku wa sahabiyana li ser vî girî paya bûn müşrikê Mekke di paşiyê ra zîvirîn û Müslüman xistin orta di hücuma de êrîşa. Di vê navberê da pir sahabe-i kiram şehîd bûn. Peygamber aleyhissalatu vesselam diranê wiya şikiya, iniya wiya, gepa wiya birîn bû. Di navberekê da Peygamber aleyhissalatu vesselam Hazreti Sa'd radiyallahu anh dî ev jî birîndar bû. Peygamber aleyhissalatu vesselam wecê wiya nerî ew nas kir. Got ya Sa'd goma ne ji bo zewacê me îzin dabû te, tu çira tevî herbê bû? Hazreti Sa'd radiyallahu anh got ya Resûlê Xwedê dera ku diranê te were şikiyandin, dera ku eniya te birîn bibe, dera ku gepa te birîn bibe, ma ez kanim biterkînim û herim li kêfa xwe binerim. Ez jî hatim tevî cihadê bûm. Dibe hinekî di dewam kir, Hazreti Sa'd radiyallahu anh şehîd bû. Waxta ku herb qediya, Peygamber aleyhissalatu vesselam li ser şehîda geriya. Bi taybetî hat li ser Sa'd radiyallahu anh sekinî. Guherim ji Amr ibnul Weheb ra bêjin ew xorteke ti pê qayîl nedibû, te qîza xwe nedidayê, te layıqî qîza xwe nedidî, Xwedê Teala a nika hûriyê cennetê layıqî wiya dîn, bi hûriyê cennetê ra zewcandin. Herin şûrê wî, mertalê wiya û hespa wiya jî ew keça ku bi dilxwazî ew xwast bidin wêya.